Rîhan Loqo endama Koordînasyona Kongra Star. Ji xwe wextê ku em behsa şoreşa Rojava dikin yan jî em bêjin behsa şoreşa 19 Tîrmehê dikin, beriya wê ez dixwazim vê mînakê bidim. Rêber Apo bi vê gotinê dest pê kir, got heta ku jin azad nebe wê civaka azad neyê avakirin. Ser vî esasî em jî wek xelkê ku li Sûriyeyê jiyan dikin, tevahî jinên ku li vê herêmê jiyan dikirin rastî belkî em bêjin ew qase zehmetî, ew qase tundî, ew qasî em bêjin ji bona hebûna xwe, ji bona çanda xwe, ji bona dîroka xwe, ji bona nasnameya xwe, ji bona zimanê xwe her tim em bêjin bi rengekî tundî li ser tevahî civakê dihate kirin, taybet gelê Kurd û cardin taybet jin. Ji bona wê jî nedixwestin ku jin birêxistin bibe, nedixwestin ku jin zane bibe, nedixwestin ku jin hîn karibe vê civakê birêve bibe. Her tim belkî di nava di nava vê civakê de ya ku herî seqet hiştibûn, ya ku bêdeng hiştibûn, ya ku ku di nava tiştên biçûk jiyanî de hiştibûn ew jin bû. Her tim bi navê ku jin nikare jin nikare vî em bêjin erkê rake. Li ser vê pênaseya ku jin nikare temam bike, perwerde bike, birêxistin bike, ava bike, perspektîv bike, bi vî rengê ku wan dida avakirin, yanî civak û jiyan hatibû pênasekirin. Lê mixabin em dibêjin heger em ji dîrokê de werin heta roja îro, yê ku hîn bêhtir civak perwerde kiriye, yê ku civak bi zanist kiriye, yê ku civak li hawirdora xwe kom kiriye, komînaltiya jiyanê ava kiriye, jin bû. Û ev yek dîrok ji me re vê isbat dike. Di erda ku desthilatdarî, dagirkerî, tundî, em bêjin bi her awayî, bi her rengê xwe li ser dameşandin, li vê erdê cardin zindîkirina dîrokê, zindîkirina ziman, zindîkirina komînaltî, zindîkirina civakê ku bi hev re jiyan bikin bi rengekî aştî, aramî, wekhevî. Cardin li ku li bakur Rojhilatê Sûrî şoreşa ku em bêjin 19 Tîrmehê çirûska yekemîn ya ku li bajarê berxwedanê Kobanê dest pê kir. Em bi rihê şoreşa 19 Tîrmehê tevahî jinan, tevahî jinên ku kêlî bi kêlî di jiyana xwe de xebat bê navber didin meşandin, em vê rojê taybet li tevahî jinên tekoşer, jinê azadîxwaz, jinên berxwedêr, jinê ku rastî ji bona bilindkirina asta tekoşînê xebat dane meşandin, em li wan teva pîroz dikin. Wextê ku em behsa şoreşê dikin ya ku em beriya şoreşê di hundirê dewleta em bêjin ku me tê di jiyan dikir Sûrî bi xwe di 1050 de rêxistinek yekemîn li Sûrî em bêjin di asta Rojavayê Kurdistan bi navê Yekîtiya Star hate avakirin. Ev rêxistin jî bi rengekî veşartî bi komeke biçûk ku çawa karibin derbasî mala bibin, civakê bi rêxistin bikin, jinan perwerde bikin, zaroka bi zanist bikin. Li ser vî esasî hîn bêhtir ji ber ku çima veşartî bû, dewlet nedixwestin, nedihiştin ku jin rêxistinek xwe ava bikin, nedihiştin ku jin pêşengtiya vê civakê bikin. Her tim wê mehrûm hiştibûn, her tim şêre qedexe kiribûn bi gelek rengên êşik ku xwestibûn jin û civakê, jin û jiyanê şevdû qut bikin, tenê jin di nava tarîtiyekê, di nava çend erkên biçûk hiştibû. Bi çirûska em bêjin şoreşa 19 Tîrmehê ev yek rastî yê ku di bîngeh de amade bû jin bû. Ji bona wê jî yê ku derecayekê de daket qadan jin bû. Ê ku di derecayekê de xwe birêxistin kir jî cardin jin bû. Çima? Ji ber ku beriya em bêjin çirûska şoreşê di 2012 de jin xwe birêxistin kiribû, jin rêxistina xwe ava kiribû, jin em bêjin perwerdeyê xwe dida meşandin, ew qase em bêjin xebatê wê bi rengekî him zehmet him jî em bêjin bi wate û pîroz hate meşandin. Ji xwe yanî bi şoreşa 19 Tîrmehê rastiyek heye. Sirrê ku hişt rastî şoreşa Rojava Bakur Rojhilatê Sûriyê bibe şoreşa jin, rêxistinkirina jin di hundirê wê de bû. Ev sir belkî em bêjin ji tevahî civakan re, ji tevahî dinyayê re bû mîna sirrekê. Çawa Bakur Rojhilatê Sûrî bi şoreşa jin hatiye naskirin, çawa em bêjin xwe ava kiriye, xwe çawa birêxistin kiriye. Ev e ku ew sir êdî Kongra Star bi navê Yekîtiya Star 2050 de xwe bi rêxistin kiribû, rêxistina xwe di nava civakê de dabû avakirin. Ji bona wê jî bi çirûska şoreşê hîn bêhtir Kongra Star bi rengekî hîn daha berfirehtir ji komîn, meclis, em bêjin belde, nahiye, kanton heta asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê de xwe bi rêxistin kir. Ev jî bi rengê ku em bêjin her ku erdnîgarî yan jî em bêjin her ku bajarekî me rizgar dibû ev yek em bêjin hîn bêhtir rêxistina Kongra Star li dû em bêjin leşkerî de avakirina wî bajarî, rêxistinkirina wî bajarî, perwerdekirina wî bajarî, komînaltiya wî bajarî, avakirina meclis û komînên wî bajarî li ser xwe digirt. Ji bona wê jî ku karibû çawa careke din civaka xwe bi rengekî aştî, aramî, wekhevî jiyan bikin. Herî balkêş di şoreşa Bakur Rojhilatê Sûrî ku bi avakirina şoreşê avakirina em bêjin komînên jin, bi avakirina em bêjin di hundirê şoreşê de avakirina mecalisên jinî taybet, di hundirê şoreşê de avakirina navendên Kongra Star, malên jin, zanista jin, leşkeriya jin, Pêre pêre em bêjin di asta Bakur Rojhilatê Sûrî de hate avakirin. Di hundirê şoreşê de çawa jin karibe xwe bi komîteyên xwe ava bike. Yanî Rêber Apo mînak da me ku wê sedsala 21mîn sedsala jin be, wê bi rengê jin wê civaka azad bê avakirin. Isbata mezin jî isbata vê mizgînî ye. Rastî jî di asta Bakur Rojhilatê Sûrî de çêbû. Tevahî Rojhilata Navîn lê taybet jî em dikarin bêjin di Bakur Rojhilatê Sûrî de. Ji ber ku di li Bakur Rojhilatê Sûrî de em bêjin bi bi rengê biratiya gelan, bi rengê ku çawa vê şoreşê, çirûska şoreşê lê xist, êdî tevahî gel daketin qadan û banga azadiya xwe kirin. Yê ku serkêşî ji vê di qadan dikir jî ew bi xwe jin bû. Jin bû êdî negot em bêjin serkêşiya wê jina Kurd kir, lê bi serkêşiya jina Kurd karîbû tevahî em bêjin jinên pêkhateyên li Bakur Rojhilatê Sûrî de jiyan dikin, van jin tevahî tevlî nava rêxistinê kirin, tevahî tevlî nava xebatê kirin, tevahî em bêjin tevlî nava em bêjin kar û barê ê ku şoreşê dihate xwestin. Ji bona wê jî di her saziyekê de belkî em dibînin rojane jî rengê jin, xwezaya jin, zimanê jin tê de xuya dike. Ev yek bê navber em bêjin ne tenê jinekî em bêjin ê bajarekî, jinên tevahî bajaran di xetên gunda de bi, di beldeya de bi, di nahiya de bi, di kîjan kantonê de bi, Bi dehan em bêjin jin ketine nava vê rêxistinê de, xwe perwerde kirine, xwe bi rêxistin kirine. Rastî destkeftiyên ku di nava şoreşa jin de, di destê jin de hatin rizgarkirin û niha jin bi wan kar û xebatên dide meşandin, ev destkeftiyên pîroz in. Bi xwîna dehan hevalên jin, jin ê ku em bêjin ji bona evan destkeftiyan biparêzin, em jî li ser wî esasî ku em çawa karibin heta dawî, Li hember êrîşên dewleta Tirkiyê ku li ser destkeftiyê me tên kirin, li hember şerê taybet yê ku li ser civaka me didin meşandin, li hember em bêjin şerê navxweyî ku dixwazin di nava civaka me de bidin meşandin, li hember şidet û em bêjin tundiya rojane li Efrîn û em bêjin Girê Spî û Serêkaniyê didin meşandin, li hember em bêjin tevahî şerê ku li ser şoreşa Bakur Rojhilatê Sûrî şoreşa jin tê kirin, Bangawaziya me ew e ku em çi qasî karibin xwe perwerde bikin, em çi qasî karibin xwe birêxistin bikin, ew qasî em ê karibin şoreşa xwe bi ser bixin, ew qasî xwedîderketina destkeftiyê me wê hebe. Bi rihekî em bêjin welatparêz, bi rihekî xwedîderketina li axê, bi rihekî ku em çawa Me çawa dest bi vê şoreşê kir, bi heman rihî jî em karibin destkeftiyê xwe biparêzin, bi perwerda xwe, bi rêxistina xwe, bi zanista xwe, bi îdeolojiya xwe, bi fikr û ramanê rêberê xwe em ê karibin destkeftiyê xwe biparêzin, bi destgirtina me ku em her kes gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî em destê xwe bidin destê hev û em bi yekîtiya xwe bi jiyanek aştî, aramî, wekhevî em ava bikin.